Ofîsa Lindsey Graham îro Yekşemê ragihand ku senatorê Komarî roja Şemiyê di 71 saliya xwe de ji ber nexweşiyeke nişkeve û dem kurt koça dawiyê kir. Di daxuyaniya ku ofîsa wî li ser torên civakî belav kiriye hatiye gotin, êvara Şembiyê 11 Tîrmehê senatorê Amerîkî Lindsey Graham ji ber nexweşiyeke demkurt û nişkeve koça dawiyê kiriye. Malbata senator Graham di vê dema geleke dijwar de spasiya duayên we dike û daxwaza parastina nepenêtiyê dike. Lindsey Graham di sala 1955 de li bajarokê Central li wilayeta Carolina Başûr ji dayik bûye û mezin bûye. Li gorî malpera wî ya fermî dayik û bavê wî xwaringehek û saloneke lîstika bîlyardoyê birêve dibirin. Ew kesê yekem bû di malbata xwe de ku karî bawerînameya zanîngehê anku lîsansê werbigire. Di sala 1995an de Graham wekî tevlî hêzên yedek yên Hêza Esmanî ya Amerîka bû. Wekî ku di malpera wî de jî hatiye diyarkirin, di dema operasyonên leşkerî yên Amerîka li Iraq û Efxanistanê de Graham ezmûna xwe di warê yasaya leşkerî de bi kar aniye. Di Hezîrana 2015 de piştî 33 sal xizmeta welatê xwe bi kincên leşkerî ji hêza yedek ya hêza esmaniya wê malnişîn bûye û di dema malnişînbûnê de pileya wî ya leşkerî kolonêl bû. Graham di sala 2002 de weke endamê Senatoya Amerîka hate hilbijartin û paşê di salên 2008, 2014 û 2020 de careke din baweriya dengderan wergirt û hate hilbijartin. Berî ku bibe endamê Senatoyê di sala 1994 de weke endamê Civata Nûneran ya Amerîka hatibû hilbijartin. Bi vê yekê bû yekemîn berbijêrê Partiya Komarîxwaz ku ji sala 1877 ve li sêyemîn devera hilbijartinê ya Carolînaya Başûr de bi ser ket.